Seredana şandekê Yekêtî Niştimanî Kurdistan bo Bexda bi serokatiya Bavel Talebanî hevserokê Yekêtî Niştimanî Kurdistan ku li şeşî vê mehê dest pê kiribû bû mawê hefteyekê dirêjî pê hate dan. Yan meş bû ji dîdar û kombûn û danûstandinên digel berpirs û desthilatdarên hikûmî û kesatî û layanên siyasî yên Iraqê û balyoz û şandê diplomasiyên welatên biyanê. Rêniştin digel Doktor Berhem Ehmed Saleh Serokkomarê Iraqê yekem kombûna hevserok û şandê Yekêtî Niştimanî Kurdistan bû. Li pey wê kombûnê jî Bavel Talebanî dupat kir ku postê serokatiya komarî dê mînît pişka Yekêtî Niştimanî Kurdistan û kandîdê Yekêtiyê jî Doktor Berhem Ehmed Saleh e. Dîsan di seredana xwe de bo Bexda Bavel Talebanî û şandê Mekteba Siyasî ya Yekêtî Niştimanî Kurdistan digel Serokwezîrên Iraqê Mistefa Kazimî kom bû. Di wê dîdarê de Bavel Talebanî bo Serokwezîrên Iraqê dupat kir ku pêtivî ye ji bo çareserkirina kêşe û gireftên helawîstiyê di navbera her du hikûmetên Iraqê û Herêma Kurdistanê de. Piştbestin bi binemayê destûrî bihête kirin û mîkanîzmeka guncayî bihête dîtin bo hinartina şayisteyên darayên Herêma Kurdistanê ji layê hikûmeta Iraqê ve û Talebanî daxwaz kir ku şayisteyên darayên herêmê û ev mûçeyên fermanberan bi kêşe û hevrikiyên siyasî ve neyêne girêdan û rêkeftina herêmê û Iraqê jî bibîte lê vegere bo êklayîkirina hemû kêşe û giriftan. Her li ser astê fermî yê dewleta Iraqê Bavel Talebanî hevserokê Yekêtî Niştimanî Kurdistan digel Mihemed Helbûsî serokê Civata Neran kom bû. Û di dîdarekê de Talebanî cext li ser wê çendê kir ku hilbijartinên civata neran li jivanê xwe yê diyarkirî û bi şêweyekê zelal û dîr ji sextekarî û fişarê layanên siyasî bihêne encamdan. Dîsan bo êndeyê Iraqê siyaseta birêvebirinê li ser binemayê destûr û peywendiyan bihête dariştin. Bi mercekî hîç pêkhatekê neteweyî û etnî nehête perawêzkirin. Seredana şandê Yekêtî Niştimanî Kurdistan ji bo Bexda di vê qonaxê de rehend û armancên hemecor hebûn û di encam de şiya hindek peyamên pêdivî bigihînte desthilatdarên Iraqê ku di qazanc û berjewendiyên Herêma Kurdistanê û Iraqê de ne. Ya ji hemiyan giringtir jî dubare avakirina pirên bawerî û peywendî û vekirina kenalên diyalog û di hevgehiştinê bûn.